Dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal, em ê îro bibin mêvanê gundê Etibê. Gundê Etibê ji xwe xeta Aliya ye. Xeta Aliya jî girêdayî bajarê Tirbespiyê ye. Em ê niha herin dayikê xwe ê di vî gundî de ziyaret bikin, rewşa wa ji nêz ve bişopênin. Em jî we timî dawet dikin û em kêfxweş jî dibin tema şevanê me ku ûn jî bi me re derbas dibin. Niha îro car dîmê xwe berdine gundê Etibê, em jî we dawet dikin bi hevdû re em herin cem dayikê xwe. Merhaba. Ehlen. Çawa yî? Welat sax bî. Em karine bi te nas bikin? Zehra Ehmed. Wey ser çav. Ehlen sehlen. Ser çavê me Zehra. Ser û çav neyşin. Hê bêtir Zehra nas bikin. Zehra ji ku wa? Jiyana xwe de çi kar kiriya? Tiştê werî bîra te kere. Zehra ji gundê Etbê ye û di jiyana xwe de min gelek ezab bi xwe re kiriye. Hemû bê rehet. Sax bê Rabbî. Me heywan xwedî dikir, me çêlek xwedî dikir, me pez xwedî dikir, em diçûne palehiyê, em çûne pûş. Yanî ew pûşê ku me bi seriya kişandî min nedîtiye bes ka û me ka me ji bêndera aniye me kiriye ka dînî. Me sewalê xwe li mal de yanî karê me sewal e. Sewêl xwedî dikim ser sewêl diayşin û û jiyana me bi xwedê şixul zehmet bû. Zarok bûn, mal bû, berê hevîr distira, nan çêdikirin, çûna tenûra. Cilkê zaroka bi desta bûn, weke niha îfadê cahiz nebûn. Şixul zehmet bû, kufle teba nedivîbû tu yanî nava rojê xwarina giran çêkê tu êvara giran çêkê cibarî bû kufle zêdeyê qeweta te bû. Û wekî dîtir xwedê şolê malê ye, kêferat e. Tiştê heyî weke gotî ji jinê tê xwestin. Zilam der çê der tê wê ê divê cihê yanî xwarina yî hazir bê, cilî şitî bin. Ne dihesibe ine hûmane ew jî di şixulê di mal de ew jî di şixulê min de. Hat min zê karê xwe bi destê xwe kim. Emir li ser dikir yanî ka te çima filan şixul nekiriye, ka te çima min bi xwe wilo nedît. A min bi xwe wilo nedît zilm li min nebû bes xeyrî min dîtin a. Cîranê min teyla min de dîtin wilo. Zilm xwarin heta ev hereke çêbû wala wextê hereke çêbû hinekî çika jinê pêş ket. Hinekî bi xwe hesiran hinekî zilama ku gotî heziriyê xwe kir hinekî bû hezir hinekî qîmetê çêbû hino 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 elhemdulillah niha em ser ketine. A. Ji xwe Zehra jî ji gundê Lêlê ne. A rê ji gundê Lêlê ne. Cem jiyana te gundê Lêlê. Xwedê. Wê de ferq û cudatî di niqeba Etbê Lêlên de. Çi li wê derê bi dest xist, çi li vê derê zehmetî dî. Xwedê li wir weka tu bêjî ez li cem dayik û bavê xwe bûm, ez gelekî bi qîmet bûm, gelekî hejma bûn. Di emrekî biçûk de ez hatime vir, emrê min 13 sal bû ez hatime vir. 13 sal bû dayik. A 13 sal û nega me sal jî zaroka min xwedî da. Elhamdulillah pêştir zarok jî anî. Niha ê talîme ê talîme heye li cem me. Weka gotî li cem ciya xwe bavê xwe welleh dîsa şixulê çola û hebû. Digot newa mala Brehîmê Wûsif pembû çandin. A şêf hebû. Çûna pembûa hebû lê hem ez gelekî neçûm. Salekê min çinî sala dihênê bû wext ez hatime vêdê. Ha. Yanî ji wî wextî çûm roja me bi nîv rojê dihesibandin. Yanî ji ber A a. A 10,000 10 wereqe dame wereqe bûn. 10 wereqe dabane wa 5 didane me. 5000 dabane 10,000 daba 5 didane me. Yanî ji wa biçûktir bûm weka wa neke ez nedihesebandim. Û weka wa şixulî jî. Ne weka wa min kar nedikir çi min çi dikir ez li ber avê bûm av li wa diweza. A a. Ew dişixulîn min av li wa diweza. Wekî dîtir ev bû heyata me di gund de. Me gelekî xwe nedît weke gotî li cem dê û bavê xwe heta em şiyar bûn em hatin. Erê wala. Yanî zor zehmetiyê te çi bû wexta te zaroka yên di wî emrê biçûçik de? Xwedê zehmet bû. Xwedê min gelek zehmet kişa hinekî wilo dînî bûn, şer'î bûn, çikî bûn min hez zaroka nedikirin ev yek jî. Xwedê min dot kirine dergûşekê de. Wala seriyê pêşî her sê çarekê pêşî min dot dot kirine dergûşekê de. A yek hêvşîr Xwedê hegariya hogir am halot kirine dergûşê de. Yek lingî li vî rexî yek lingî wî rexî û re da ez şîr min da û gelek zarokê xwe min şîr ji binî jî neda min ser tinga xwe xwedî kirin. Erê bi xwedî min ezab xwe re xwe gotî. Ew zarok jî diçûyî karê çolê. Diçûme karê çolê jina me min hebû weke gotibêjî yanî xeswa min hebû. Got zarokan bi ecî bacî heta malê digot tiştek nekiriye dey nekiriye ji bo xatirê got herme çola. Zilmayê nebûm bes dixwest ez ji xwe re bişixulim yanî li cem min bû kes şirîkê min nebû kes dixwest ez ji xwe re bişixulim malê bikim çi bikim. Vê carê ez dihatim digot ka ev kurik çilo çêbû ji nêza mêr çilo çêbû te çi dayê de digot tu tu jê nehatiye ji hinga tu çûyî ve razayê ji bo dilê min nemînê reh careke dî diherim ez dîsa wilo biaxirim ez zû nevegerim. Erê xwedê me çû şobeş diweşandin me warz diquraft yanî me gelek xwedê heta bi şevî nêm kiriye. Xwedê ev kurkê min î talî çûçik bû min bi xwe re bir, min got ji bo netirsê çûme şevînê erdê ereba li pişt me heye aliyê hidûd. Şevîn şevîn yanî pez êvara wextê pişt. Aa wextê pez nedihate malê reşik dikete erdê de vêca ez ê derxim te kurkê xwe çûçik bi xwe re bûm ez ê çim. Li vê dê ziyaret heye li aliyê hidûd li wê dê gur xuya kir. Li wir gurê xuya kir, çavê gur xuya kirin, kurik bi çûçik bû. Nehdeh sal bû, şeş heft salî bû, ne gelekî mezin bû. Min got deqe na tirs jê re çênebê. Min got kurê min here malê pezê me têr xwar, em ê çine malê. Em ê hêdî hêdî heta em halo jî bizîvirin wê pezê me têr xwe, em ê îne malê. Vêca em hatine ber gund, nûka min jê re got, min got kurê min digot te zî te re êm, te digot ne dê ne newa. Newa heybe xelkê bê ciya şevînî dikî. Bêdî ne me nem ji ber gur ew pez ji wir anî. A. Wekî wî dîtir em dihatin sibê şefeqê gotine me gola me got dît hate bi rexê we de me wa dît min got nû min nedîtî min got ji bo kurik netirsî. Er min hemû tişt kiriye wela. A. Yanî şixulê jin û mêr her ka ev şixulê 20 sala ketiye sûre min. Ev kur a girantir bû. Ev zaroka min niha cem 11 heyvî bû. Û vî qeyê weke wotî zaroka xwe nû nû min ji ber hev xistin vê taliyê li cem. Erê wala. Yanî ji xwe av jî ekîde ya kêşê bû. Ava we çawa bû? Xwedê av heta çend sala tîkî milcem bû Elî û nas dikin carê li ser hereqata seknî niha niza li ku maye. Heta ew li cem min bû ew mamoste bû. Me av dikişa ez hatim ev bîra camiyê dewlayê ketibû tê de. Dewla lastîkî bi ava bûn. Dewlayê kete tê de ez hatime diya cîranê me digotin Mela Hecî Xelîl bavê Celal û bavê Behwez. Ez hatim ji herme hewşê re çû hat derî nevekir. Anî elasas ew bîriya xêrê ye jî. Ji bavê rehmetiya şeha re xwe kola bûn. Ez vegera me malê tîm gotim got ka çima te sifrexa xwe vala vegera. Min got wela bi Xwedê heznê li hewşê çû dihat derî ji min re nevekir û ez hatim. Ha min carek raşte bêrê çû di wê çola bûye alî dehma mela Nesra bîr kola bi desta. Deh metre av ser ket. Av hal û li ji derve me stila xwe di nav de dikirin. Niha vêga çikayê jî. Me jê qiraya fetreka. Erê bi xwedê zehmetî me hebû. Ji xwe te got te got me paleyî jî kiriye. A me paleyî jî kiriye. Paleyî. Xwedê. Ew stranê paleyî çi bû? Bi xwedê stran. Bêjin dengê te jî xweş e. Stran xwe stran xwe nebûn. Sê kurkê min hebûn, keçikem hebû. Em ji hevala re çûne paleyiyê. Ez ji xwe re neçûma. Ya, em ji hevara çûne bi erdê Mihemed Zekî çêm nîsk bûn. Ji saet şeşê, şeş û nîvê sibehê em çûn heta dozdeh. Ez hatim jintîke me hebû ava niha ez dibêjim pîreka Elî. Ez lamê gotim got çima te heta niha mayî keça te niha ji nêz de miriya ji xwe ve keçik tenê ye. Min got na na ti tişê ne. Ez ê nayê şêrdim wê têr xwe em çûne pe ji hevala re derketine paleyê min ji xwe re nekiriya. A, wele ji xwe re kê piştî bavê a nake carekê min çuwaleke bîqiya çinî. Bi xwe dêst tenê bû. Porikî min hebû sifên hebû carikina dihat arî min digot kurim sifên hayî newa arî. Palehiya bi heq wa nake ez neçûmê. De bes min dîtiye çinîna ez çûmayê hevala min dîtiye. Pembû min ji hevala re çiniya, nîsk min ji hevala re çinîna. Alîkarî min bare kiriye. Erê ya te xweştir. Ew stran ê paleyê dibêjin dengê te xweş e. Xwedê stranê paleyê tiştek li cem min nîne. Straneke ji bo yî paleyê strana gulê bike çi stranê ji temaşevana re tu diyarî dikî em jî me kêfxweş bin. Xwedê ez diyarî dikim hûn dixwazin ez ê ez ê vê carê rasta ji we re bînim ji we vê ê bûkê delalê û heme ê çikê ne. Strana gulê te gotiye. Ez gula sor im. Ew jî dilê me de bû meraq. Ew du car sê car em min gotiye eynî ez dibêjim di bernamca de heye. Ê car dibêje temaşevan li her cihê ne û me dibîne. Çê dibê. Ê de baş. Ez dengê xwe lê neberdim dê hêdî hêdî bêjim. Sax bê Rabbî. Bes heme xwezî te ya pêşî er kar ba min re. Tu vê carê rasta jî bêjî. Çi dibêjî? Ji bo temaşevana me kêfxweş be. Sax bî. Kîjan ê rehetî wê bêje. De baş e. Wez gulîm gula sorîm ser welat wez nehtorîm wez gulîm gula sorîm ser welat wez nehtorîm. Dil û navêm şewitîn kes nabê wez textorîm dil û navêm şewitîn kes nabê wez textorîm. Wez gulîm gula zarîm ser welat wez koçerîm wez gulîm gula zarîm ser welat wez koçerîm. Wa Kurdo min a berdin hê dijmî li mî digerin Wa Kurdo min a berdin hê dijmî li mî digerin. Wez gulîm gula şînîm ser welat har û dînîm Wez gulîm gula şînîm ser welat har û dînîm. Wa Kurdo min a berdin hê dijmî li mî bikînin Wa Kurdo min a berdin hê dijmî li mî bikînin. Wez gulîm gula binexşim ser welat wez nexweşim Wez gulîm gula reşim ser welat wez nexweşim. Tamam, sax bê hinekî bi ser xwe de maykê bibe. Bi rastî jî straneke çiqa hindik jî bê maneke xwe yî giranbiha jî heye. Em dixwazin ji te pirs bikin derheqê vê stranê de. Te ji ber kiriye? Ekîd e te ji ber kiriye? Na wela, min ji ber xwe çêk, min ji ber xwe çêkiriye. Hê te saxtir. Te ji bo wî çi çêkir? Te kengî çêkir ev stran? Yanî dibêjin dayikê me bi êş û azarê xwe re dikevine hewldana de strana jî çêdike. A na na min ji ba xwe çêkir min her. Kengî ev stran çêkir? Bi xwedê zû de çendê sala em çûn di aboriyê de bûn çola min ji hevala re digot dîsa halo ê weke we ragihandin dihate çolê. Min ji wan re digot wesa hal min divegera çol bû me dengê xwe lê dibirda xweş bû. A. Ê bi xwedê me her xwedî toka gotî me her xwedî şikestî û bin dest û kus xwendî li me derneket. Yanî ji dilê xwe ya dilê xwe şewitî me bi ser hev de dayê. Belê wala. Belê ev stran jî te çêkir A. û te bangewazî jî di hundirê stranê de. Erê. Te bangewazî jî kiriye. A a. Bes em îro jî li vê derê dibêjin bi hezara xwediyê te çêbûne Elhamdulillah. û me dibînin jî û ew şewta di dilê te de jî înşaellah Înşaellah derkeve bê ferehî. Û tê gelek destkeftiya jî bi dest bixê. Em jî dibêjin malî ava tu bixwazê di dawiyê de tê silavê xwe ji kê dişînî? Wellehî ez silavê xwe ji ez ji vayê çeperê şer de dişînim ewelê wê ji malbatê şehîda re sersaxiyê ji war dixwazim û Xwedê Teala we bi ser bêxê Rebî. Xwedê di ber wa re bê û destê wa sax bê û Xwedê Teala sebrê ji wa re çêkê û weke gotî bi ser kevin dijminê a li ber wa bişkênê Rebî. Gelek spas em jî dibêjin Malî Ava. Em spasiya te dikin ji dil û can em dibêjin Malî Ava. Xwedê emrekî dirêj bidê te. Ser çavê me hatin. Yadê merheba. Ehla wesehla sasa baş elhamdulillah. Me gon rehet bin elhamdulillah baş. Yadê min karin navê te nas. Navê min Cîrwa Qasim Rehd. Oy ser çavêm ser. Navê min Seriyê amê min dayne bavê min. Oy nav dinê bê inşallah. Seriyê bavê amê min e. Nav dinê. Nexwe navê min Cîrwa Qasim Hesen e. Ser çavê. Lê ser navê bavê Ebdullah Wadanî Hem Hecemî. Ser çavê. Navlaya dê hûn çawa ne rehet e. Razî bê yadê tu çawa yî? Xwedê baş im elhamdulillah. Heta te inşallah tu baş î. Baş im elhamdulillah wallah taban elhamdulillah zarok bi xwe dikin temam. Yadê hê bêhtir em karin hê bêhtir te nas kin. Min nas kin. Wallah ez qeça qesrê Heso me û Etbê me û Îslamê min ji ehlê me ye û em tev di ehlê hev in. Hûn çilo gihane hev du? Em ho wallah em wilo gihane hev. Em zarok bûn 13 salî bûn ew jî Çend salî? 20 salî bû. 20 salî bû. Na na 13 salî bû. 13 salî bû ji ber ji ber wilo dengê xwe kêm dikir. Na 13 salî. De ka vê ca wextê hûn gihane hevdû te çi kar dikir çi tê bîra Xwedê nizanîbû çi tiştî. Xwedê diya Selah dihat çêlek dê li ber dot. Hewzintiya min dihat ya wêdî. Diya Hewcebar wiha dê min ve dot. Û dê min ve dikirin. Wê dihan hûn min xwe elma. Erê wela min nan çêkir de bi çêlek dotin. Min pas dot min kuar çêkir rojê şeş kuar çêkir. Dema ka hatin bû. Û 20 tane ka hingivşê dihatin. 200 bêşê me hebû, yê me her sê mala bû bi xwe dikirin. Hemû qela hat. Elhamdulillah niha me xerqîna. Hemû tişt Xwedê 23 çêlek vê hewşê de bûn. Vê hewşê me her sê mala bûn. Û sê qantir bûn. 23 çêlek te bi destê xwe do. Na wela yê me her sê mala bû. Yê we her sê mala. Hewşê de bedgot û berdan gavana bû. Lê vê ca wa çêlekê xwe dot û yê me jî şeş bû. Wallah ma şixul min kar nekiribû. Cem pîrka xwe bû min karek nekiribû. Zarok bû. Nanê nivîskê bû xwe min firtkê şîşê. Delalî bûn. Weke va zaroka bi sê bû. Xweka min jî me da bavê Selah Hewşî. Cîranê me bû helbê bû. Hewşa bavê Bahoz xweka min bû. Elhamdulillah. Çar kurtê çêbûn diya min jî mir û zarokê jî xwe kirin. Elhamdulillah. Yadê te zehmetî nedîtin. Çawa? Dika ji min re behs Ez qela. Ez qela. Ha wilo dengê xwe bilind Min zanîbû çi tiştî. Xwe bêje. Min zanîbû çi tiştî. Erê. Cana xwe ka min dat. Diya bahoz de her tiştê li min şixul dikir. Erê. Û jintiya me hebû dihatin ez qela. Mezin bûn me hemû tişt kirî de. Me heta xwe elman de karkê bêje. Heta me elman de li hêfat xeytan de. Min li hêft xeytan coşek çêdikim hemû tişt. Me şixul dikir dem gihan mezin bûn bûn hêsin. Te karê çolê jî dikir vê. Na wala. Baş e te karê çolê Wala karê çolê min nekiriya. Ereba me hebû. Qantir hebûn û watanî pûştanî. Karê çolê jî te nekir. Na na na. Karê çola nekiriya. Na wala malê dikir. Bêvan hat ma çi ben asıl ez. Ez xênde bûm. Ez û diya min jî zû diya min çû ez mam. Yadê. Ji xwe te got ez zû hatime cem ya bû. Ka ji me re hinekî behs ke. Erê. Wela lawa zû hatim. Xweka min dan û ez û her xweka xwe min rojekê dida. Û piştre te got min şixul nedikir û tu elimî ku hara jî. Erê. Şixul nedikim zanî min nêçêkir. Vê bo tedarî li te nedikir. Na na tedarî min nedikir. Na wela nikarî. Û te jî tedarî lê nedikir. Na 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 na. Wexta şixul di nav destê te de xira dibû. Xira nedibû. Ji binî. Milyakatek bû. Na na wextê te şixul xira dikir. Min şixul xira zarok Ez elimîm na na ez elimîm. Elimî. Ez elimîm me hemû tiştî. Dişa min keşke mêr bû dihate arî me. Şixul dikirin şixul dikirin. Elhamdülillah tiştek me kêm nebû malka xwe bû. Lê li hêf û du ew qet hêf û du şekil ba da da. Yê hemû te li malê hilane yan te jî firotin? Na wallah min nefirotin. Hemû li malê ne. Ah. Her dijî. Wala kurê min cido bû her kê sê çar du şekil hêf dane wa. Sê cidwe bûn. Barik û betanî û tişt bi dana lê min yek nefirotiya. Hemû her bê xeyn dide. Ser diyanana. Barik û bargeh û doşek. Te neqş û te şî û ev tiştê wilo jî te nekir? Min nekiriye me belê min ber çêkirin. Te ber jî çêkir. Xweka min jî anî min dikir bi sê ber çêkirin. Çar, di dê sisê hiriya firincî me do dane camiyê me keçika min dava tu zanî me yek dawê. Ji va dêştir û çêtir bû. Yê camiyê jî xira kirin xelkê ji xwe re birin. Ya dê wextê we zarokê xwe dirazandin, we çi çîrok ji wan digotin? Oo, wala me çîrok gotin, me memik gotin. Em çûne pişta gir reqisîn. Hingî ava zeh bû. Zav zeh bû, dar zeh bû, ne weke niha bû. Çend ber mala me rahat bireve. Û li pişta gir direqisîn jî. A. Stranê wa, çîrokê wa, çi Wala stranê me zeh bûn, me niha jî em çûn. Hem wilo bi devkî jî tu nikarî yekê ji me re bêjî. Xwedê nizanim, ji wî kira. Çîrok jî ji bîra te çûn. Me ca çîrok gotin belê wela. Niha Ha zarokê. çîrokê we yî we zarokê xwe re digotin çi Me bû? digotin zerkazê rabûn, zer çû gelek bûn, me îde me zanin. Zarokê me çûk bûn. Me digotin heşt keçikê min bûn û çar kurik bûn. Xwedê emrê ya dirêj Xwedê sax bê. Keçikê jê celtayê lê da 23 salî bû. Mehra Xwedê bê û serê we sax bê. Mana çi heft keçik û çar kurk. Kurkê min jî Hemza yê mezin camia xwend doktora we xilas kiriye û vayê dî jî xwend heta bekalorya xilas kirin û keçika xwend. Evê kaka min li malê heta bekalorya xwend û keçika dî me niha daye bekalorya xilas kir hemse bû û her sêkê sê li Kurdistanê ne hemse ne. Yek jê teheqîq pê re Hiqûq dixwend xilas kir, palî salek bi ser de ma me da. Û ya dî Tirkiyê edebîlîzî xilas kir. Wan hal Kurdistanê ansa ansa pêş çi hiqûq edebîlîzî û eva hatî eva vir niha tê wê dî ku merheba ji we re. Ew ê me heda hendesa tara mekanîk xilas kir. Ev kurtê me bir bi elewiya re sicila ku ez yekê filah bûm. Got ne sicilandin ji elewiya pê ve. Her ka xilas kir bara. Ya dê te gom şixulê çolê nekiriya? Na wala. Û gotin ya dê li ser cencerê bû. Çawa bû? Ne biçûk bû min dî. Ka ji me re behs ke tu ka. Em biçûk bûn mal bûn ê li me cem Tu çûyî cem hendesê û te cencere ji me re negot. Oo cencere. Em biçûk bûn ser cencerê bû. Û heta me ew dexil hemû me davête ber. Xwe zarok bûyî. A şîrkê me berê mirêbe hebûn. Mirêbayê me hebûn. Heta we xilas kir dikirine genim û me difirot dana xelkê. Warê wela ser cencerê bû. Em biçûk bûn ser cencerê bû. Lê mirêbayê me hebû. Bavê me mirî bû. Bavê me zaa bû bû bavê me miriye tevî jî bavê me miribû. Bavê min got hinga emrê Xwedê kirî hê sê salî bû. Got bavê min xorta avête ser. Got bavê bavê zaroka bê du xorta avête ser bavê te heta westa. Got pişta xwe kir bir bin. Şêtker ha bavê min jî şêtker. Miriyê me şêtker. Ev çû çû miriyê te jî. Diya me jî çû pîrka me em xwe kir diya bavê me. Vêca malûm em biçûk bûn em delalî rabûn. Perekê me hebûn erdê me hebû. Em şirîkê gund in. Silsa gund ya me û bavê zaroka wa ya. De ka vêca min ha êne gund vêca. Erê. Wala vêca. Min ha êne gund bê di gund de behra te di gund de çi bû? Behra me çi bû? Behra me. Çend eşîrê wê bûn? Wala eşîr gelek. Kê navê kir Etbê? Wala Etba bê Etba heye ez ku zanim. Etba zû ve ye. Hema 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 Etbê me Etb kiriye ez sê salî bûm. Kê ev Etb kiriye dê? Bala diya me Hecî Xelîl wa xeswa diya Bahoz û ba amê me Tokila. Amê me Hecî Romê Axayê Tokila û bavê zaroka û berdû birayê xwe. Bavê zarok. Saya dê Emîna dike. Emîna bavê wê. Erê. Bavê kirî. Kirî ji me tev dara. Me pir xwend kir ku. Bêjin sê gund kirî. Na wala me tenê kirî. Tenê Etbê. Xirabê raş. Sêtka û xirabê raş. Xirabê raş bapîrê me ji delavê qesê hat. Got zêvara biro xwe ez çime dara heft kurî bin. Got biro dara tên êvar em şewitên. Sibî çemê xwe jî tevî. Dika ji delavê qesê hat Etbê. Ji xirabê raş. Xirabê raş şabak niha hê bê. Xirba xirabê Şeh Hesenê hat. Yani îşê şêtika jê nîne. Na şêtika me dika ji me ji Hecemê çû kirî. Dê Hecî Mehmûd. Çû ji Şêxê teyare kir. Çiqasî kiriya dê? Xwedê nizanim. Lê Etûd got me deh 11 hezar kir. 11 hezar. Ev deha 11 hezar kir. Ev vê cewxtê kirîn hezar pere bûn yan jî zêr bûn çawa? Na wala pere bûn. Pere bûn. Ha gelek bû. Hezar 10,000 gelek. 11 hezarê hingî qîmet. Deh hingî hezar hingî. Got bavê min û tiyê min cot colik pes bir çûn Qamişlo firot û em dane ber. Bavê min. Yani pes firotin û dane ber. Ha. Û em Hecî Xelîl û Hecî Mehmûd û Zamê Diya Fesê. Bavê Fesê jî bû. Ew jî şirîkê me ne jî xirab şê dikirê. Ne ku bavê zarokan rehet ba nezanî bû. Hemû tiştê. Yadê vêca dewra we weke dayîk tu ji xwe te behsa karê xwe kir. A weke dayîk yanî yanî di wê demê de çi tê bîra te? Te dî dibêjin eşîr tên xwe lev dine hevdû çend eşîrê vî gundî bû? Wela eşîrê vî gundî. Eşîrê vî gundî ji xwe hemika xweyî ne. Xweyê şêtika xirabê re ji xwe hatibê. Û. Qaşto eşîra me. Em hemikî ne. Hemikî ne. Ha. Bavê zaroka jî hemikî ne em jî hemikî. Bavê bahota jî hemikî ne. Matka me Hecî Emîne jî hemikî ne ew jî. Bavê Fesîh. Fesîh jî tev de hemikî. Ew xwe yê gund in. Ev ê dî gundiyê me ne. Xwedê taze ne û feqîr ne û qencî ne û tev de ne. Tev de ne. Hena bavê zarokan nexweş ket mama hat ser dide. Etbê gundê me. Ya dê wexta di wê demê de niha em dibêjin qomîta silhê heye û silhê dike di wê demê de wextê dilmanîk di vî gundî de çêbû bana ûn dayik jî pê re behra we jî di nav wê silhê de hebû weke dayik Na wala dayik. Çûn ware û muşareke No. Yani Wala no zilam bûn. Zilam bûn. Wextê dayik pev diçûn çawa bû? Walahi dayik dîsa neçûne bû ava. Belola çûn û ava ava lev dihatin. Şixulê pîrekan e. Ti cara zû kes pev neçûne. Yani dayik in carna ser zaroka diya jev Belê belê. Yeka cîrana ma heval dihat. Dema ne xel pev çû. Yani ser zaroka. Ser zaroka. Ser zaroka. Carna dayikin diçûn silhê bi mêra re jî wexta diketine silhê de dayikin jî bi xwe re dibirin. Dayika jî cihê xwe tê de digirt. Yanî behra we di vî gundî de nebû di nav vî karî de. Behra me ya zilama hebûye pîrekan. Na jin neçûn pîrek zilam çûn. Zilam çûn. Xwe yadê te got çîrok me zarokê xwe digotin. Yanî tu nikaribî çîroka nebêje. Bes bêje filan çîroka filan çîroka. Ji bo temaşevan jî zarokê xwe re bêjin. Zarok jî zarokê bike. Bê ev çîrok bû ev çîrok bû. Ha zarokê min dibêje. Erê. Roza viyanê ser ba. Belê. Wa çîroka dibêje. Erê erê. Ez dê keçe neyim mana. Erê. Zerka zêra me digo ma. Erê. Ma gelek çîrok. Ya hût bû. Ya hût zêra bû. Şengê û pengê bû. Şengê û pengê qal û cedî. Çîroka tenê bû. Wala gelek. Ew hemû ji war digotin. Ha. Erê. Zarokê me ne vale bûn di xwendiniyê me. Em ez mezin bû kurik li destê min bû û zarok çê. Zarok zû çêbûn. Melûm e zû da. Mezin bûn. Dixwendin. Xasa hedî xanê hedû dixwendin. Her sê çarek tev de bûn. Ji xwe digotin ya dê zanê tenûra jî çêkê. Wellahî tenûr jî çêdikirin ne? Me tenûrek çêkir. Niha keçika min û zehra çêkir. Diyarê de. Wa wa çêkir. Ji me re tenûr çêkir û hebeşîk çêkir tifik. Nên çêdikê cana keçik. Dikî sar parmak li bin xilas jî sar dû. Û ev xanî hemû kelpîçî ne. Hemû kelpîçî ne. Te jî kelpîç dibirî ne? Na wallah min nebirî. Te nebirî ne? Hebî qurtê de hatî her du kurê min dikin. Ewa kelpîç werdi. Ewa ev kelpîç birî vî. Erê erê. Ma vê elê dikir û ez birî. Xortên hay kurkê emê me. Kura me Evdila ye. Evdila em hecê. Wala. Ya dê ew civatê wey berê çawa bûn? Û civatê me xweş bû. Xweş bûn ne? Wala sê bel çar bel jî xwendin dikare. Wala xweş bû. Herî te gom dayik neçûne karê yanî dilmayî Na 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 na. Bes wextê hûn dayik lev dirûniştin. Erê babo. Wextê we te gom merşik çêkirin, tevir min çêkir. Aa ne min çêkir Çend dayik li cem te hazir dibûn. Wala dihatin keçika keçika malê û dihatin. Mala beşê nas dikê belkî. Za keçikî dihatin herî keçikê min. Belê rehma Xwedê lê. Û liyê te jî bê mala xwe kam xwe kam nû keçikê xwe dihatin. Herî keçikê min dikir. Ji xwe digotin tu li Etbê tu bêhtirî xwe li Tirbespiyê jî tu maye ne? Erê Tirbespiyê hê xaniyê me li wir. Hê xaniyê we li wir e. Xanî me axferot me şiqe kiriye. Me kirê elazma. Xwedê xêrê bide. Xwedê xêrê bide te. Ya keçika jî heye li xanî. Vê cihadên ha cîrantiya me îro. Tu ji bo vê cîrantiya îro çi dibêjî? Xwedê taze ne. Taze ne hê. Erê Xwedê cîranê me taze. Tu jê razî cîrantiya îro, civatê îro. Kes dora me ne me. Cîranê min çûne dewleta. Hemû zara me ne. Bûka xalê min e û em mirovê hev e. Em mirovê hev e dîgê. Ya dê min gelkî tu westandî. Na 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 westam. Ez dibînim tu jî hinekî. Ne ji xwe westam. Erê. Wala elhamdulillah. Tu westa bê em ê bi dawî kin. Na na. Ne westa bê tiştine me dî bêjim kêfxweş dibin. Me ka çi zor bêjim. Wala me tebdolê min desta dergûşa dewt keya linga dergûşa. Bi destê nedihat. Ez kêr wî şixulî nedihat. Te bi linga dergûş dihejam desta jî Erê dewt wala keya. erê wala dewt keya. Ya dê qewet bê ji te re. Ew Xwedê Rebî pakarê me kirî dê. hemû bibê nifhet. Li hêfek bi rojekê xilas kir. Bibê Zalim. nifhet ji te re û zarokê xwe te Ya mezin bavê min kir. zanîbû. Erê. Diya bavê min zanîbû çavkê kir. Ket me ber lhêfa da. Min du roja di lhêf xeytan. Destê te li dinê bê. Em bêjin malî ava. Xweka min jî. Diya bavê jî datayê. Xweka min ez masta. Midiyê we jî bê yadê. Xwedê emrekî dirêj bidê te. Xwedê pêxember te Xwedê. Xwedê te ser serê zarokê te qut. Xwedê çûma guda heta ku serdan çik de me ez neçûm. Lê wela na. Ez du car ez em çûma heqetaniyê. Carekê bi eza ji xala xwe, ji xala diya min heq bû. Û carekê çûma ya rêzan. Me xwe bi girî kuşt. Ez çûm. Em çûm re Helebê mala wan fêdî. Em çûm kurkê bi cem hebû. Ew jî ji xwe cuda ne da zarokê bû. Yekê li yê mezin Qamişlo. Kurkê mezin Qamişlo. Kurê min xwe zilam elhamdulillah. Ya dîm kêfxweş bûn. Erê wella. Ser serê me. Ser serê me tu jê diheta. Gelek spas. Em ên ha xatirê xwe dixwazin. Xêr û selamet. Xwazî tu jî xatirê xwe bixwazî ji temaşevanan slavê xwe ji kî dişênî kerem ke. Kurda tev dere dişênim. Çi kesê kurd bê slavê bide. Gelek spas. Timama ka û rehmetê bavê û ser serê me hatî. Ser û çavê te hezar salî bîna dê nêt xweşiyê de. Xwedê pêxember ser bê ser serê me. Ahlan serçav baş in sax bî Seyîde hûn jî bi xêr hatin xêr hatina we dikim serçavê me hatin ahlan û sehlan navê me Gulê ya Gulê keça Hecî Xelîm ji Etbê muxtarê Etbê bû sax bî ji te razî bî. Ev karî hêvî te te nas dikim here cem zaroktiya te. Serçava serçavê min alo sala Xwedê biçûka ya me em û ciya xwe tev de bûn. Me gelek tev de bûa ciya min gelek dab dît û me jî gelek ti ji ciya xwe girtin. Ciya me weke dibê mala mezin bû mistemir mêvan bûn çûn û hatin bû sewal bû çêlek bû. Piştî wê na me jî alîkarî pê re dikir. Wê sewalekê gurênê ez ê rabim wê nanê sê hevîr stirhê bê ez ê nanê sê lê çêkim. Ez ê agir jê re kim û ew jê nanê xwe çêkê heta ew li xwarinayê nadikelî yek li gund hebû digotinê de Salho Muxtar ew jî ji bo amekî ma. Digot wela heznê jê hatiye navê ciyê em hezî nabû digotinê de heznê. Digot Xwedê heznê jê hatiye heta em sewalayê digirên ew nanê xwe yê sêlê çêdike dideynê wir. Elhamdulillah vê ceme jî gelek tişt ciya xwe girtine heta vî wextê elhamdulillah. Xwedê em jî elimîn mêvanê me jî dihatin weke dibê heval dihatin digotin a teleba me jî em zarok bûn em zewicîn jî û barê min giran bû heval gelek dihatin min xwarin çêdikir min nan çêdikir nanê sêlê. Digotin em digot ma tu ji ku elimî vî nanê sêlê ê min got wele ji ciya xwe elimî me vî nanê sêlê. Erê wala. Erê Xwedê. Sewalê gelek bû. Çûn û hatin bû, mêvan bûn, mistem mir terekê de bû diya min. Bi şev û bi roj. Xwedê carna bi şev mêvanê dihatin êvara bi şev. Em ê mezênin ser tifka bû. Gaz û ew nebûn vapora gazê bû. Wê ser tifka sewalekê gurên deyne ser. Û wextek dihate bi ser de çêlek dermale dikirin. Xwedê çêlek dermale dikirin têra mêvanê nedikirin. Erê wan sala û qat bû xwarinayê ev bû. Û me jî zarokê xwe jî elhamdulillah me mezin kirin wa jî bi me re şixulîn wa jî bi me re ev kar kir û zewicîn çûn Xwedê wa jî alîkarî bavê xwe re jî kirin. Bavê wa ket bêlmal nedima alîkariya şixulî wî jî dikirin wî alî min jî dikirin keçikê min. Kurik biçûçik bû. Me te'b dît. Em bêjin heta me te'b nedî wela me em gihane te'bê. Me Xwedê me şixulê çolê gelek kir. Me şixulê gel çolê gelek jî. Ne medresê nû. Medresa ez çûme sefeyekê birazîkî min hebû neşt ez herime medresê. Wela ez ê serfa xwe ji te re bêjim. Em çûne medresê em sefeyekê bûn em rûniştî bûn. Gelek caran hazî behs Naxim nakê. Em çûne medresê Em mielim got bi em dora hevdu zîvirîn em şod leyîstin min jî nizanîbû nebê tepaşiyêr dizîne biraziyê min. Min jî nizanîbû ez çûme medresê rûniştim li wê dê. Meelim got wela estazê me hat got wela wa tepeşîr dizîne. Ez li zaroka gerim ê berîka min heye min nizanîbû biraziyê min çêwa tepeşîra têxê berîka min de. Têxê berîka min de ez girî min got meelim girte ez nîde neçûme medresê. Min got Xwedê piştî meelim gul dîtme. Ez neçûme medresê ha ji ber wê gotinê neçûme medresê. Erê wala. Yanî te xwe neelime zimanê Na, na ez neçûme medresê ji bînî jî. Yanî neheqî te hate kirin te jî? Min neçû. Got ne em hemû malbatê got here medresê biraziyê me hemû ka xwand, hemû çûn ez wa tev de bûn. Ciya min birazîkê min hemû hevalê min bûn. Yê bavê bahoz wan e. Got ne me got hemû çin tu tenê naçî min got Xwedê ez naçim medresê çima wilo li min hatiye ez naçim. Yanî hinekî Digotin melimê wê demê gelekî te'tarî li tilaba dikirin. Ha ser wê ha ser wa tepeşîra. Manakê ji xeynî tepeşîra manakê têne bîra te ew. Na na ez gelekî neçû min nîvê medresê xilas nekir. Na na nîvê medresê min xilas nekir. Na wala. Piştî tu poşman nebûyî? Belê wala ez poşman bûm. Biraziyê me hemû ka xwend elmî ne xwe xwendina erebî wana tu bêjî nebêjî xwendin gelekî qenc e. Hemû elimîn ez neelimîm weke tu bêjî neelime tiştek. Aya. Wekî dîtirê ew zaroktiya te ji xwe çûne cem zaroktiya te. A walla em çûn zarokê me yê gund. Lîstikê wa A. tu hevalê xwe yî bi hevdû re niha hûn gihane temenekî yanî temen dirêj bî înşallah ew hevalê te yî zaroktî. Niha doja me ya îro de û çilo xwe komî ser hev dikê. Ê bi Xwedê em hemû. Dibêjin telefon zehf bûne. Ne. Bes ew rihê zaroktî û niha hûn jî hemî bûne xwedî malbat, zarok. Ew rihê zaroktî te û hevalê te re çawa ne? Taybet hevalê jin. Xwedê hê em ew heval em gelek cara hevdû dibînin. Em gelekî hez ji hevdû dikin. Keçikê me la mala Beşîr bûn, hemalê ya li Qamiş li Tirbespiyê ne. Û gelek hevalê me yê gund em gelek bûn. Gund bi xwert di boş bû. Hinek niha hemû li Ewropa ne. Bi Xwedê em hemû ke me hez ji hevdû dikir. Em mistemir tev de dileyîstin û heta niha jî em hevdû dibînî em weke xwe hê hev in. Gelek caran pirsa hevdû dikin. Têne bîra me. Xwedê hevaleke me heye li vê dê ser misaxê ye. Em hevdû dibînin tu dibê min nûka em hê em behsê tiştê xwe yê berê dikin min û lêsika xwe û tiştê me dît hemûkî em behs dikin. Çûne derê çema me firaq tev de dişiştin. Xwedê me tev de me ne bêjim Xwedê me tev de tepik çêdikirin. Xwedê me tev de çûne çola me ardûyê tenûra tanî. Tu bêjî çi me tev de bû. Em çûne ber vî hudûdî me şirtik danîn. Ew şirtik hebûn me hevdû digirt me çû piştiya danîn. Erê wala. Yani hemî jî bi hevdû re ev kar A me tev dem hemû bi hevdû diket em çûne em çûne kerenga me gelek tişt dîtin wala. Em bê me nedî me jî têra xwe emir kir me gelek tişt dîtin. Eya. Ferqa zaroktiya berê û ya roja îro ta hûn çav zarokê xwe dikin. Hûn zarokê xwe ji wa tişta qut dikin yan jî ew Lîstik yanî zarokê wa roja me ya îro de ku gundê Etibê bêhtirî xwe yanî ûn destê wa de ûn destê wa digirin yan jî lîstikê xwe berdewam dikin. Gelek hene dibêjin zarokê me xwe dilewitînin û bila neçin karê vir û vir nekin. Ûn bi zarokê xwe re niha ûn çawa ûn lîstika we nake ûn lîstikê ji ber wa digirin yan jî ûn dibêjin wa nake her Dibêjin zarokê me dîsa hatine ser çavê me ka me çawa ew lîstikê wa û çawa dikin. Xwedê ew leyst niha ew leystikiya gelekî wilo wa gunehin wilo li wa dikin. Yê me çûn niha yeke me haya zarokayê derdikete ji derve xwe çû digot bila xwe nelewtênê. Carna digot em digot ya dê çima sibê heta êvarî min nedihatine malê we li me nedipirsî. Ên gula hûn ji xwe re dileyîstin çûne va çola derê va çema hûn û hevalê xwe hemû dileyîstin çima me û ên kine hepsê de. Got zarokê me derdikevin de ji derve em qey wiha derdikevin. Got malevan qey wiha ji me nebûn. Got belê wela me ha ji wiha bû. Lê hûn dikane hevalê wan ji xwe dileyîstin. Yê niha zarokê me hatine vê dê îro çine hewşê em bê hûnê xwe kine biherî. Wala xwe kire biherî, we şekala xwe kire biherî. Ez xwe dibêjime wa. No ke berê qey. Yan jî got têne xênî jî li ber kêleka dayika xwe dirûnin. Serê wan nake tişi pirs in. Na. Yanî çîrok jî ji we hatine dûrxistin. Erê wala. Ew çîrok jî gerek heqê zarokê jî em fikra xwe de. Erê belê wala han ha şevî dî. Ha şevî dî viyê hat gote min nevîkê min got dîka çîroka me bêje. Got kurim xwedê me çîrokê xwe ji bîr kirine. Telefona û televîzyonê çîrok hemû ji bîr bûne. Erê wala. Bi rastî yanî em nizanin bêhtirî vê pirsê Û ev pirsedayîna me jî ji xwe te heqê wê jî dayê de. Ji bo yê zaroktiya min û te jî, zaroktiya te û hemî hevalê te jî. Em dibêjin bila ew zaroktî, ew hevaltiya bi zaroktiyê jî ti cara nehelihê, zindî bimînê û em çîrokê xwe jî timî zarokê xwe re bêjin. Xwedê em geleka hene em dibêjin jî lê Xwedê me ji bîr kirine. Em bêjine te wallah em wa ji bîr dikin, bi şixulê dinyayê. Kêferatê em xwe ji bîr dikin va tiştî wilo lê bes hevaltî û ehlîtî naçî. Ew di hevaltiya me ya berê û ew leyîstikê me yê berê ew na hemû ji bîra me naçin. Erê. Xwedê hevaleke me heye va hêne li cem me ya cîrana min e. Hêne zewiciye li malê illeh misalfê xwe dibêjin. Em ê hêkê xwe kelênin, em ê xwarina xwe hazir kin bê me ji xwe derkevine rihilê. Em ê çin gotinê li vê dêka hinî pirka hebû, dar bûn, av bû. Em çûne ber siha dara me hêkê xwe dixwarin zaroktî. Me xwarina xwe dixwar û min dihatine malê. Erê wala. Em jî kêfxweş bûn. Sax bê. Gotinê te bi vê helwesta te. Ser çavê me hatin. Ev jî dibêjine te malî ava, tu bixwazî di dawiyê de tê silavê xwe. Ekîd e hevalê min û te ê zarokiya me jî. Ha û me temaşe dikin. La silavê min ji hemû. Wana kê çi dibêjî? Xwedê silavê min ji hemû kare hene û silav tê me rûya jî û yê dûr jî û yê nêzîk jî û serkeftin ji we hemû kare bê. Û ser çavê min jî hatin û bi xêr û silamat. Sax bê. Em jî kêfxweş bûn em dibêjin malê ava. Sax bê. Belê temaşevanê hêja û delal bi rastî jî em îro gera me li gundê Etbê bû. Gundê Etbê ji xwe xeta Aliya ye lê girêdayî bajarê Tirbespiyê ye. Me gera xwe li gund bi dawî kir, me dî dayikê xwe dîtin, dayikê me jî behsa êş û azarê xwe kirin, behsa dîroka gund kirin. Em jî ji bo wî beşdarbûna we gelek gelek kêfxweş bûn. Em ê niha xatirê xwe ji we bixwazin, heta heftiyeke dî li benda me bin, niha jî bi xatirê xwe.